Şingal. Şingal. Roja ez day hêz daye avê, agirî, axê û bay. Her ji roja ku av ji dorê weriyay, tu ya ji nûrha şêşim derketî, ji ebakê Fexredînî ya zay. Di carekê de ji bavê tu bingûça devê xwe bixwe qûntara çiyakê Şingalê bixwe besta kûviya ser gelewa şêrno elalko. Ev car rabe. Rabe û maçek bo wî şîrê kurdîniyê di destê te de. Rabe û sujdeyek bo baweriya merdîniyê di çavên te de. Rabe û lingê xwe ji qeyda Hecacê Seqefî veke. Destê xwe ji kelemça irûbeta genî rizgar ke, bixwire nav çavên yê roja te ji kiçîniyê êxistî, bibire wan destên sîvandoka te ji hêlînê derêxistî, rabe ve şêx û pîr, mirîd û qewal û feqîr, va Xidir Îlyas li benda te ye miraza te ya kurdîniyê bi cih bînît, va şêxê. Pêşiyê me vê spasiya çendayan dikin, berî û hemiya Vîn TV ya hêja. Û paşî Rêveberiya Rewşenbîrî Hunerî li bajarê Duhokê û Gobara Pêl ku hemî xudan bûyîne. Her vîn ji belavkirinê û êdî ji piştevaniya madî bû vê sêdî. 10 tiraga pêk têtin, çar jê hozanêt niştîman perwerî ne, 10 jê hozanêt dildarî û dilênî ne. Ku ez ferqê di navbeyna her du ve nabînim, çawa xelk pêdiviyê eşqa welatê xwe dike, tu ala û dewletbûnê dike. Wisa pêdiviyê xelk jê birike girêgê di alozê di eşqê deronî di naxê wî de ve bibineve. Şi'r bîde xetîrek rêka wî ron ket ku ev roke em fêr bîn eşqa yê ku tu jî çawa bikîn û em fêr bîn eşqa welatê xwe jî çawa bikîn. Weko deng yan muzîk li kî re tê tomarkirin? Spas dîsa bo Tîpa Rabat û Studyoya Tîpa Rabat û spasiyeke taybet bo mamosta Mihemed Zekî ku ev şêwazê evroke stran û muzîk û hozan me têk helkirîn niyatiyek me tê de derêxistî bihara pitirê jî bi renc û zehmet û piştevaniya wî jî bû. Muzîka wê me li Tîpa Robat ya çêkirî gelek dengê Kurdî tê de wekî dengê Pîr Miçoyî wekî dengê dengbêjê genc Bextiyar Fetah wekî dengê dengbêjê folklorzan Abid Duhokî û gelek dengê dîne me muzîke û deng û stran û awaz û hozan me yêtkirîne. Cêwazî dê çawa bîte di nav berevî berhemî û berhemê kedê de? Niyatiyeke ya tê de carê muzîqe xêr xumalî ye. Xêr ya me ye ew êk. Ev staylê nî yê ku her trakek wekî stranek wekî stranek ye tu çê guhdariyê bikey her halê bîtin muzîkê tu wan hemî ew in ew ê hatîne em kurdî dibêjin kerkirin bo helbesta deng û helbest û awaz û muzîk pêk helbûyne pitir dê rihê de te guhî guhî û ev xir amadekirina van helbesta ye bo klîpkirinê. Sibehê wextê wênê rengî jî dikevî te digel da zêde barî dengî hingî bîner dê şêt çavî jî xweşiyê jê bet û dê şêt guhê jî xweşiyê jê bet û ev stayîle dê wegerin sibehî Hindek corêdiyê derhênera biderkevin, vêca derhênerê klîpê, klîp hozanê, ciyawaziyekê wergirî yan tarbiyetmendiyekê wergirî ji derhênerê klîpê diyê stranê. Kanî ey mîrê şa'iran rabe îro to mêzeke alî kerim mêl Letîf dan baweşa ji gula pir dikin xûdbextê Osmaniya werdikin. Buyurun buyurun qardeşim efendim borim hindîke dewleta kurda timnê xewna şaira ye û gotina wê bo rêbera kufre îlhade zina ye raba xanî bêjê bêjê. Derdî me hebûa xudanek halî keremek Letîf danek hev cins li barî ba mebxût hev neq li barî ba meqût teqsîr me kir ey muhib. Şaban Silêman dê çend şêt guhdarî razî ket vî CD li gel CD'yê çûye. Hemî rêga ez ê hatîm, hemî şiyana ku êk ciyawazî gel CD'yê berê hevîtin ya duyê sanhêkirin û xweşkirinek tê de hebîtin ku guhdarî razî bît. Belkî nimûna evrikeyê ahengê û cihêla û hejikirina CD û viyana wergirtina îmza wekî têstekê bû. Aniha ya Xwedê. Bazarekê baş hebît dîtina min. Û hejêgerekê bes cûre helbestanî dê baş hebît. Dîsa rexnek û tund û tîjiyeka mezin jî dê beramber hebît. Rabexanî navê CDya te ye. Hate kilîpkirin Rabexanî. Li dîv de di kîj trakê te kilîp kirin? Piştî kekî Hesên Hesen guya xwe de têsta hozaneka di nav de îngilîzî kurdî ku me ji bîr kir bêjin ji dengê kekê me yê zey. Piştî me peyvêt û helbestê kirîne îngilîzî, îngilîzî kurdî stran û hozan pêk ve têne gotin. Ew ya hilbijartî an heya xwe de van nêzîka kekê Hesen Hesen dê sînaryoya xilas bîtin û melbere wê çikin eger guhorîn nehêdek.